Rojnivîska bajarê Cizîrê bajarvanî ji mirov û mirovahiya ku bûyî xwedî şaristaniyên dewlemend re cihekî taybet digirin. Heka bajar nebûna, dê ji şaristaniyan re pergal jî sas nebûna. Bajar bi navek dîn şar, ji xwe bingeha hemû şaristaniyan e. Yek ji bajarên ku ji şaristaniyan re bûye bajar û çandek qedîm parastiye, Cizîra Botan e. Ji bîr û baweriyan re bûye bajarê Hezretî Nuh, ji Ereban re bûye bajarê Cezîr, ji Kurdan re bûye Mîrnişîna Ezîzan û Mîrekan, ji zanistê re bûye zanîngeha İsmaîl Ebûlîzê Cizîrî, ji helbestê re bûye Dîwana Melayê Cizîrî, ji wêjeyê re bûye Evîna Memûzîn û ji gelê Kurd re bûye Kaniya Botan. Malbav û maldayîka Zîn û Mem ango Cizîra Botan yekem stûna konê xwe li ber çemê Dîcle çikilandiye. Cizîrê zarokên şaristaniyê di dergûşa xwe de xwedî kirine. Nevîçîrkên dergûşa Cizîrê îro jî di hembêza dayîka xwe de dijîn. İsmaîl Ebûlîzê Cizîrî îro jî li ser warê xwe dijî. Melayê Cizîrî hê jî li medreseya Sor li dîwanxaneya xwe rûniştiye û ji şagirtên xwe re helbesta dil yek de îşqê yek bid, aşiqan yek yarî bes, qiblet dê yek bid, qulûban dilberek dildarî bes dixwîne. Memûzîn di nav Rezê Mîran de li ber çemê Dîcle ji evîna xwe re ristika maçan çêdikin. Bircebelek her roj çavên ciwanên Cizîrê maç dike û evîna wan hembez dike. Pira bafit bi vînek dîrokî li ser xwe ye û silavên Bakur û Rojava digihîjîne hev. Li ser Cizîrê her roj ne tenê rûpelek ji rojnivîska dîrokê, bi qasî dîwana Melayê Cizîrî jîn û serpêhatî tên nivîsîn. Li ser me jî farz e ku em her roj rojnivîska Cizîrê xitim bikin û jîndar bikin. Dema mirov di nav rojnivîska Cizîrê de digere û dixwîne, rê û kolanên Cizîrê xwedî sebr û xem leke mirovan e. Dema mirov di kolanan re diçe, mirov dibîne ku çend dayîk li ber deriyên malên cîranên xwe li hev civiyane û dîwana gotegotan digerînin. Qîr û qerebaliqa lîstikên zarokan di kolanan de li bin wê hev dikevin. Her roj berêvarkî nanê tenûrê ji tenûran difûre û zigbirçiyan têr dike. Çandeke ku her roj li rojnivîska bajarê Cizîrê tê nivîsîn ew e ku gelek kes hene her sibeh kulmek sîyik û panîr digirin dest xwe û diçin li ber qehwexaneyên sûkê bi hevalên xwe re taştê dixwin. Ev kevneşopiya bi hev re li ber qehweyekî taştê xwarin di rojnivîska Cizîrê de bi tîpên girdek tê nivîsîn. Dîsa yek ji mijare ku di rojnivîskê de tê nivîsîn ev e. Tovik ango dendikên şebeşên heke hûn li qehwexaneyekî an jî li ser paldengeke parkên Cizîrê rûniştin, dendikfiroşên Cizîrî wê li ber we bisekinin û bi kurdiyeke şêrîn zarokên Cizîrê we bi pîvana şûşeya çayê dendikan li gorî xwesteka we bifiroşin we. Helbet beriya ku hûn bistînin mafê we heye ku hûn çend liban tam bikin û pişt re bikirin. Ev kevneşopiya firotina dendikên jeweşan jî her roj li rojnivîska Cizîrê taybet tê nivîsîn. Li Cizîrê çend xwarinên sereke hene ku ew jî her roj navê wan û çêkirina wan li rojnivîska Cizîrê tê nivîsîn. Ev xwarinên sereke dolme, orkûkerî, ango kellepaça û kutilkin. Ji hêla çanda xwarinê ve jî Cizîr tama devê xwe dizanê û beşeke taybet a rojnivîska xwe ji xwarinên xwe re vedqetînê da ku ji dîrokê re binivîsînin. Herûha jiyana tenêtîzmê li rojnivîska Cizîrê hê jî nehatiye nivîsîn û heta ku parêzvanên çanda Cizîrê hebin jî dê jîna tenêtî li rojnivîska Cizîrê nevê nivîsîn. Ji bo ku çanda cîrantîperest hê ji li Cizîrê tê jîn û her roj di rojnivîska Cizîrê de tê nivîsîn. Cîran diçin malê cîranan û ji rewşa hev agahdar dibin. Li kolanekî Cizîrê rûdanek çêbibe, di demek kur de niştecehên taxê û Cizîr pê dihese û li rojnivîska Cizîrê tê nivîsîn. Beriya ku ez dawî li rojnivîska Cizîrê bînim, divê ez vê jî bibêjim. Li gorî jiyan û rûdanên rojane li Cizîrê de qewim in,
her dawiya şevê rojnivîska Cizîrê bi zimanê Kurdî ango kurmancî tê nivîsîn. Ji zarokin nû bi ziman ketîn em bigirin heta pîrên Cizîrê tenê bi zimanê Kurdî daxivin û rojnivîska bajarê Cizîrê jî li gorî zimanê civaka xwe ango Kurdî tê nivîsandin ji hêla nivîskariya dîrokê ve.